Xwedê bira me ne hînê dibîne. Serederiya we zêde zêde bi zehmet e. Yani hînê dibîne ve çend saeteke ji bîna dîne vêre bes em rojaneyê va tişta dibînin. Here Xwedê gelek bi zehmet. Zêde zêde. Yani hindî ez bû te bêjim ez neşê. Çi reng horîkoriya me natiye kirin. Bes pirika xêrxwaza. Xwedê hemû hikmet horîkoriyekê bi me bike. Here Xwedê. Çend saeteke ji me veken wek senterekê hikûmî bi me veken. Bele. Mandîbûn her ya hey çi bû zarokê asayî çi bû yê dî bes ev zarokê otîzmê gelek zehmet in. Ji ber ku çi girîngî pê nehatiye dan ji laya hikûmetê çi cihê taybet bi wan ve nînin. Ev senterê hikûmî yên weke Dihûkê heyî rêjeka geleka kêm xwe vedigirîtin û hemî temena nawergirît yanî zarok geyîte 12 saliyê êdî mal da bît evê di haletê şedîd heye eslen wernagirin xwe heke şedîd bîtin çend biçîk jî bît senterê hikûmî nawergirîtin. Mînîtin ehlî, ehlî jî yanî bargiraniyeka zêde bû dayik û baba hey, îş nebûna mûçey, barê wan a gelekî giran e. Vêca em ji daxwazê li hikûmetê dikeyn girîngî pê bihête dan, senter bihêne vekirin. Layenê perwerdê harîkar bî digel dayik û baba. Yanî ev yasayê me hey canin yasayê canin bes tetbîq nîne. Yanî hindek cara me yê gulê bî midîr bi heza xwe zarokî izin didetin. Yanî an eger izin jî nedabîtin rasta xwe negot bî tê here. Yanî yê wel dayik û baba kirî yê mecbûr bî bînî te derê li medresê. Çimkî harîkar nînin digel. Belê gelek spas. Bi rastî hikûmet ne ku wekû pêdivî belku her ageh ji otîzmê nîne. Yanî bi serahet heger ageh ji otîzmê heba Ev rûkel yanî li seranserî Herêma Kurdistanê hemî 5 bû 6 senterêt hikûmiyêt hey. Di demekê de rêje otîzmê roj bi rojê zêdetir lê têt û ew senterêt heyî jî wekû pêdivî nînin. Yanî mamostayêt pispor tê de nînin. Şiyanêt dabînkirina kelûpelên nava senterî ku kelûpelê taybet in yêt otîzmê rahênan û perwerdekirina zarûyêt otîzmê wekû pêdivî nînin. Şiyanêt madî yanî piştevaniya madî wekû pêdivî nîne. Teman dem de yanî hikûmet ji bilî senterêt otîzmê dayik û baba jî wekû pêdivî yanî her ageh jê nîne. Wekû rêkxistin ev ê ku endamê bi ser me ve wekû komala 316 endamê komala otîzmê me bi ser komala otîzmê ve hene. Lê wekû helgir ev ê nivîsî li devsaziyên me yê hikûmî 750 heta nêzîkî 1000 nefera helgirên otîzmê ne. Çi harîkarî asane hatiye kirin? Te ya rastî bibêtin harîkarî ne li wî astê pêdivî ye. Rêjeka kêm ya ji min ve sûdmend in mûçeyekî werdigirin bes piraniya wan a bê mûçe ne. Çi xizmeta wisa baş bo evê texê nehatiye kirin. Ez dê xwe bêjim weko xêzan em her du fermanberên hikûmetê ne. Me dewama xwe dabeş kirî. Bo nimûne danekî ez çavdêriya kurê xwe dikem danekî xêzana min çavdêriya wî diket. Ji ber hindê mistemir xêzan ya girêdaye zarokê xwe ve kontrola wî, serederiya wî wekî mirovê normal nînin vêca zehmeteke mezin ev xêzane bi zarokê xwe ve dibin. Di mahîk axiftin ya varê ye.